Pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê hûn xwedî lê derdikevin ke Kamîran? Bêguman niha encûmen wê rûnê wê wê wekû leşkerê encûmen ê naskirin ez goman. Tebenî dike encûmen? Di civîna talî de duya giştî nebû bi niha wê bibe. Baş e. Ew pêşmerge amade ne derbasî Rojavayê Kurdistanê bibin? Çawa ne amade ne? Li vê dijî şerê DAIŞ dikin dîsa amade ne derbas bin. Bes ez hinekî tiştna wilo serrast bikim. E tamam bes ez ez pirsekê Çima li vir dibêjin û Mihemed cir bi a rast tiştê rast rast e ne bi bere yek pêşmerge hebê bere leşker û siyaset dûrî hevdû bin tamam û çima hûn li wir dibêjin bere di leşker hebe. Ez ê wê bêjim. Ev gelekî ev hevbeş hebê. Hevbeş hevbeş yanî donem hevbeşê hevdû ne ya mû ya te. Ez ê bêjim. Okey. Çima çima hûn qebûl nakin konseyeke eskerî ya mişterek ya bilind deqokê deqokê di nav di nava wê de hem pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê hebin hem jî YPG û YPJ hebin lê konseya wan mişterek be û pêşmerge ne mecbûr be biçe destê xwe deyne ser ala YPG û YPJ sond bixwe. Hûn vê yekê qebûl dikin kek Kamîran? Zanê esas ji xwe ev e. Yanî du tişta ez rast bikim. Min dibêje divê yek artêş. Çima ez dipirsim biborîne ji ber ku Kurdên me Sûrî, Kurdên me Rojava li benda wê yekê ne. Hûn her debên pêşmergê me hene. Ê dibêjin pêşmergê we li ku derê ne? Pêşmergê we li Başûrê Kurdistanê li Mûsilê şehîd dikevin. Li eskî Mûsil şehîd dikevin. Na Serdar nehêlê ez biaxivim fêm dikim bes tu çima nahêlê? Na na ez na na ez dixwazim bizanibim bi rastî hûn her demê dibêjin pêşmergê me hene. Kanî pêşmergê te? Artêş dibêje yanî ew bi tenê ne şer dikin û gerek ew bi tenê bin. Di ber re hûn qebûl dikin Sotoro hebe, hûn qebûl dikin Dîfa Wetenî hebe, lê hûn qebûl nakin yeke dî hebe. Ya dî çi ya? Ya dî tu dibêjî em Yani ev her çar pênc qewet şaş in, hûn ne şaş in yani. Deqakê deqakê na na ew behsa tiştekî de çi artêş in. Gote te ev çi ne. Hûn karin her kesî qebûl bikin. Lê hûn nikarin ya encûmenê qebûl bikin. Ya encûmenê. Serdar bire te axifî ke kamîran gudarî kir. Na artêşa wey ku îro heyî artêşeke eqaidiyê weke mesela Partiya Be'sî wextekî. Ev artêş girêdayê fikrê partiya we ya, PKK ya, serokê wê Ocalan a, filan a, ev artêşa we ser vî eweyî, ser vê pirsgirêk ev e ji xwe va. Ez ne ser vê xetê me. Ez pirsgirêka herî mezin ev a. Her kes deqakê deqakê ne me ne mecbûr e yek deqakê yekî ku fikra we qebûl neke nikare be YPG. Lê ez dixwazim deqakê ser dat nahêlî bihêl deqakê. Ev artêş mala we hezar carî ev a. Hûn dibên me şer kir, ma ustûre şika me zem çi. Ew jî. Wilo ye. Deqakê erê erê. Ê bisekin bisekin bisekin. Ne ne wilo ye. Ne deqakê. Zanê 10% ji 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 Kobanê mabû. Heger pêşmerga û Emrîkî bi we ve nehatibana qet we nikarîbû Deheyva bi tena serê xwe şer kir. Tu bi serê xwe tu nikarî. Dawî erê. Deheyva bi tena serê xwe şer kir. Lê ez behsa pêşmergê Rojava dikim. Ez behsa pêşmergê Rojava dikim. Ez çi kurdekî qehreman bê li kû derê dijminekî kurda biêşênê paş de bidê cihê rêzgirtinê ne cihê munaqeşê ye. Ez vê munaqeşê nakim. Zaten her însankî kurd gerek vê bêje. Beş siyasetê berde her însankî kurd gerek vê Bes ya şaş çi ye Serdar ya ku hûn naxwazin fêm bikin zanî çi ye? Ku ez nayêm nikarim parçek ji ji artêşa PYD bim. PYD hizbeke artêşeke xwe çêkiriye. Na na artêş ne PYD. Deqakê de. Baş e baş e ez behsa pêşmerge Rojava dikim. Ez pirsekê deqakê erê ez pirsekê bikim. Hûn.